Ez ê niha ji we re behsa herêma Şehba bikim. Cografya herêma Şehba me li ser vîdeolê di nexşeyekê de amade kiriye. Me gelekî bi wê herêmê bihîstiye. Herêma Şehba ser bi parêzgeha Helebê ve ye. Derdora 17 kîlometran li bakurê bajarê Helebê ye. Heleb jî hûn dizanin paytexta pîşesazî bû li Sûriyê heta berî ku şer di sala 2011 de dest pê bike. Di dawiya sala 2014 de çekdarên DAIŞ'ê ew dever xistine bin kontrola xwe û gihîştin sînorê Efrînê. Lê piştî ku YPG û HSD dest bi operasyonên li dijî DAIŞ'ê kirin, êdî şervanên YPG'ê ji Efrînê berê xwe dane Şehba û Şehba ji bin destê DAIŞ'iyan rizgar kirin. Di vê nexşê de hûn çi dibînin? Dikarî vê rakî, ez dikarin grafîk vê rakin ji bo ku nexşe hemû temam bibe? Ranabe, tam tamam ranabe, tişek nabe. Ev herêma Şehba e bi sê rengan em ji we re pêşkêş dikin ji bo ku li ber çavê we tablo zelal bibe. Ev rengê sor rengê Hikûmeta Sûriyê ye. Rengê zer jî hûn dibînin yan jî porteqalî rengê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD yan jî YPG ye, Rêveberiya Xweser e û ev rengê kesk jî li ser sînorê Tirkiye hêzên Tirkiye û hêzên opozisyona Sûrî wê derê hukm dikin yanî di bin kontrola wan de ye. Em çima behsa herêma Şehba dikim ji we re? Şehba ji bo xelkê Efrînê cihê herî nêzîk e ku ji wir Efrîna xwe dibînin. Yanî xelkê Efrînê dema ku koçber bûn çûn li Şehba bi cî bûn. Şehba derdora 10 kîlometran dûrî Efrînê ye ku di sala 2018 de ji aliyê Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê ve hate dagîrkirin. Piştî ku Efrîn hate dagîrkirin êdî bi sedhezaran xelkê Kurd yên Efrînê berê xwe dane herêma Şehba û li wê derê weke koçber hatine bicîkirin. Li wê deverê yanî li herêma Şehba pênc kamp hene ji bo koçberên Efrînê hatine avakirin. Kampa Efrînê ye, kampa Serdemê ye, kampa Şehba e, kampa Veger e û kampa Berxwedan e. Ev pênc kampên li herêma Şehba in, hemû xelkê Efrînê li wan deran hatine bicîkirin bi niyeta, bi hêviya ku rojekê ji rojan vegerine bajarê xwe. Ji xeynî wan kampan koçberên Efrînê, xelkê Efrînê li nava gund û bajarokên Şehba de jî bicî bûne, weke bajarokê Til Ref, Til Rifet weke nimûne yanî. Şehba niha ji aliyê bakur, rojhilat û rojava ve ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve bi temamî hatiye dorpêçkirin. Ji başûr ve jî ji aliyê Firqeya Çaran ku hêzeke mezin ya artêşa Sûriyê herêma Şehba ji aliyê wê hêzê ve jî dorpêç kiriye. Tevî ku hejmareke saziyên Rêveberiya Xweser li herêma Şehba hene jî lê ji aliyê emnî hêzên hikûmeta Sûrî û hêzên Rûsî Şehba îdare dikin. Rast e dezgehên rêveberî li wir hene. Nava kampê ji aliyê rêveberiyê ve tê îdarekirin lê di aliyê emnî û û eskerî de Hikûmeta Sûrî û hêzên Rûsî wê derê bi rê ve dibin. Gelek caran Tirkiye Şehba tehdît kiriye. Lê HSD Hêzên Sûriya Demokratîk her demê red dike û dibêje şervanên wê li herêma Şehba tune ne. Yanî tu pêwendiyeke serbazî, tu hebûneke serbazî û emnî ya HSD û YPG li Şehba tune ne. Ev HSD vê yekê dibêje. Li başûrê Şehba du bajarokên stratejîk hene. Şîenişîn in, yek ji wan Nubil e yê din Zehra e, ew jî yekser ji aliyê Êranê ve têne birêvebirin û milîsên Êranê li van her du bajarokên Nubil û Zehra hatine bicîkirin. Çekdarên ser bi Êranê ve jî çûn û hatina Efrîniyan ji herêma Şehba ji bo Helebê asteng dikin û dibêjin yanî edî bûne ew bûne qaçaxcî. Yanî ew riya di navbera Şehba û Efrînê yan jî Şehba û Helebê de di bin kontrola wan çekdaran de ye. Ji bo ku xelk biçin û bên pereyan ev milîsên ser bi Êranê ve pereyan ji xelkê Efrînê distînin.